Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştî nef êk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweyê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek hûn nizanin ku ev bername rojane rabîte mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesana bo yekê elvêrê giftûgû li ser bûyî babetî bête kirin ew ê mêvanê me lê şaraza. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî taybet em bêjîn taxa Rojnamevana, rojnamenivîsa Ebru Kemra bûyne mêvandariya mamostayê zor berêz Mamosta Xoşnav Cemîl endamê Encûmenê Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê. Anehiya Xwedê Ebru ke dê behsê wê çendê keyn erê Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê cenabê wî dê bo me behs ketin ev sendîkaya karê wî çi ye, çawa serederiyê digel rojnamevana diketin, çawa şêtin kar û barên rojnamevana rêk bêxîtin, Erê Encûmenê Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê çend liq bi xwe ve girtîne û çawa şêtin xwe li kêşe û arîşên rojnamevana bikete xwedan, çi bû rojnamevana jî tember da kiriye. Ev pisyare û çendî pisyarên dî yên wekî va dêl mamostayê hêne kirin. Hînên hêja û berêjî şên bi rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret her pisyareke ew hebîtin babetî vegirêdayî dê bersiv serê de dan taybet bo Rojnamevana dibêjim ku ev rûke mamosta karê wî girêdaye bi karê rojnamevaniyê be. Mamosta Xoşnav destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser seraser çava ev rûke bo êvara badî. Ez memnûn im bo vê mêvandariyê û spasiya we dikim. Zor zor spas. Mamosta boçî hilbijartinên em bêjin yên sendîka hatine gîrokirin eger çi bûn ku yên sendîka rojnamevanên Kurdistanê bi giştî hatine gîrokirin? Bêguman eger diyar in yanî egerê seroberê aboriyê ku Herêma Kurdistanê tê de diboret ev egerê yekê bû û yê serekî jî bû bi rastî. Ne bes hilbijartinê sendîka rojnamevanan tecîl bûyne belku 37 sendîka ev seranserî Kurdistanê hilbijartinê xwe yê tecîl kirin ji ber zirûfê nûke yanî bi rastî her çi nebe te get û kongrekî danî Kongre bêguman dê li Hewlêrê be. Nêzîkê çend keseka ji Duhokê û Silêmaniyê û Kerkîkê û Bexda û Mîsil û ev mesrefekê zor mezin pê divêtin. Ev mesrefe û ew şiyanê di madîn û ket destê me danîne rastî. Dîsan hilbijartinê di firûa û liqa û li nivîsîngehê di me jî ev e jî hemî pêtivî îmkaniyatê di madî ne. Me wek Sendîka Rojnamevanê Kurdistanê dumahî kombûn roja duşemba çû li Hewlêrê me encam da. Babetê me yê serekî ev e bû ka dê hilbijartin kengî bin, rojnamevanê pisyar dikin heta kengî berev kî ve. Heta nû jî bi rastî em negeştine wê qonaxê ku bişîn rojê tehdîd keyn. Bişîn filan heyvê tehdîd keyn. Heta em geştine hendê bijîn ev sala jî da Ev sala jî de me got heta sê heyvê dî jî xwe bigirîn da bizanin ka dê wez berev çi çetî aborî Herêma Kurdistanê. Wez'ê me yê aborî, wez'ê malî bi rastî gelek xirab e nûke û em ê li hêviyê her gava îmkaniyat ketine ber destê me û şiyan. Bi rastî em ev e mafê rojnamevana ye, pisyar kin, daxwaz kin, heqê wan e. Lê bi rastî ji destê me derketiye û yanî babet ji destê ew şiyanê di me mastir. Zor can. Mamosta, sendîka li ser çi binema hatiye em bêjîn danan, damezrandin? Sendîka li ser binema tewafuqa hizbî. Belê. Ew êk. Ya dî jî ev tewafuqa hizbî rêk li rojnamevanê azad negirtiye xwe pelbijêrt. Rêka vekiriye yanî bo rojnamevanê azad jî şêtin sibayê kom kongreyê de xwe hilbijêrit. Heqeke heye tebîî ye her rojnamevanek çi layanekê hizbî yan yê dî xwe hilbijêrit û wê azad e. Lê bada seroberê Kurdistanê em zanin çawa ne yanî rojnamevan jî ev rûkeyê belav bû li ser kenalê ragihandinê yê hizbî. Bêhtir girêdayîna bi hizba ve. Ev e ji hindê naragehînit wekî hizrek bo me hatî yanî gelek rojnamevanan ser vê xalê şol dikir. Welê kir weke ennehu rojnamevan eger hizbî bit guneh e yan tawanek e yan xelet e. Ev hizreya ketiye serê hindek rojnamevanê di me de ku eger rojnamevan dezgayekî hizbî kar ketiye ragihandinê tawan e yan guneh e yan nabit yan ji mîheniyeta xwe derket yan ji exlaqiyatê di karî derket. Ev e ev xeletiya mezin ya ku gelek ca tête behskirin. Ez hez dikim diyar bikim ku çi qanûn ne ne qanûnê sendîka ne qanûnê cîhanî te. Na men'e nakin ku tu wek rojnamevan biçiye dezgehekê şolkey, ew dezgeh yê ragihandinê yê meşrû be di nav welatê te de, îcaze hebe di nav welatê te de, tu bi çî kar bikey di nav de. Ew proje an ew dezgeh ragihandinê yê hizbî bit, yê kompaniyekê bit, yê kesekî bitin, di heqe heyî yanî kes Her kesek li cihê xwe mamosta şêt rolê xwe an em bêjîn şêtin karê xwe edaketin xwe hizbî Ev a giring e. Ev rû ke ez to yê vê hevpeyvînê dikin ev di xizmeta kê de diket? Ne rojnamevanî, ne bînerî, ê tu yê li karekî ê tu yê li televîzyoneka hizbî kar dikey bes tu yê wek rojnamevan mîheniyen yê kar dikey bişey tiştekî bo xelkî bînerî bigihînî. Rojnamevan wekî endamê perleman ye, malê hemî hewlatî ye. Ne yê hizbekê bi tenê ye. Tu ev rûke bo hizbekê bi tenê li derê şol nake. Ez li cihê xwe bo hizbekê bi tenê şol nakim. Ez rîsaleyekê, nameyekê digehîn me hewlatî, mifayekê digehîn me hewlatî. Ez tecawizê ser mafê mirovî nakim. Ez piştevaniya tîrorê nakim. Boçî min maf nîne yanî boçî boçî welê dikin weke ennehu ev e ne mafê min. Ev e ya xelet e li seranserê Kurdistanê di fetra siraa hizbî de gelek ev e hate gengeşekirin. Gelek car jî têhama wan rojnamevanan hate kirin ew ê di dezgahê ragihandina hizbî de şol dikin. Wekî min gotiye te yê ji karê xwe dîr ketîn û ji exlaqiyatê te mîhenî dîr ketîn. Ev e xeleteka mezin e. Nabe rojnamevan bête îtîhamkirin vê karî. Çunku ne çi qanûneka navxweyî heye ne çi qanûneka dewlî heye rojnamevanî men'e ketin biçite nav dezgahekî hizbî kar ket. Bes eger mîheniyeta xwe parêz. Zor. Mamosta heger em bêjîn em dîv hizirê di va kesa çûyîn ev ê ku cenabê te amaje pê kirî ku her kesekî bû nav dezgahekî hizbî ya ragihandinê kar ketin ev e tawanek e em bêjîn beramber welatê xwe diket. Baş e heger em we nekeyn em çi bikeyn? Ne bes Me li Kurdistanê cihê van sahne ne bes behsê rojnamevanî dikir. Weke ennehu welê dikir hizbatî tawan e. Me ji bilî rojnamevanî. Weke nav hizbatî tawan e, cerîme ye, nabit kes hizbatiyê biketin. Sîstemê jiyanê li alemê xirê hizibê bi reve dibin. Hizib nebit îdare nabit, hizib nebit jiyan nabit. Hizib dimîne din ser çend serkeftiye û çend sernekeftiye û babetekê diye. Bes wek sîstem, wek emeliya siyasî hizib dê bi reve bet. Baştirîn, mazintirîn welatê cîhanê ev rûke li Amerîka, li Ewropa hizb in. Qiyada van van mileta dikin. Amerîka ev bi çendîn sala ye du hizbê qiyada wî welatî dikin. Heta Avrûkê jî. Erê boçî bi wan ev mafe dirist e em keyne tawan pîç pîç e. Rast e emeliya me ya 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 wekî wan nabitin. Astê me yê rewşenbîrî, astê me yê siyasî, astê me yê komelatî ekîd wekî wan nîne. Zor jin. Mamosta sendîka rojnamevanan em bêjîm giştî li hemê bajêr re. Erê sendîkayên pîşeyî ne yan wekî ku ew birader dibêjin tenê karê komvekirina lanên hizbî ye yan borandina demî ye? Gelek axiftinên dijî dibêjin lê em dê bes va bêjin. Dirist e ev xula ez tê de min tecrûbe digel vê xulê ya heye rastî. Xulê di berê ez neşim teqîn bikim. Xula ev sala yanî yan van sê salê diborî, sê sal û nîvê diborî. Em nabêjin em ji hizbatiyê dê dîr kevîn yan êk heye muhawilê biket bizavê biketin du endamê xwe bikete de bes pisyar eve ye. Em rojnamevan kengê digehîne wî astî ez cenabê te pel bijêrim min qenaet bi te hebit tu li kîş layenê hizbî şol dike yan çi hizir te hebitin em dê xwe ji vê xilas bikin ne hizb dê me xilas bikin ji vê. Rojnamevan dê xwe ji vê qeyrana hizbayetiyê xilas bikin yan siyasî ewa serê wa girtî. Ez û tu dê ji xwe xilas bikin bila hizb dê her mînin. Hizb dê her mînin. Bes em dê çawa rojnamevan xwe ji vê xilas bikin sibahî em biçine kongreyê ez te bînim tu yê şiyanê te û dê şê qiyada nîqabê kî ez piştevaniya te bikim. Tu jî wisa min bibînî ez qiyada te bikim. Bila em gozinda ji kesê nekin, em gozinda ji xwe bikin wek rojnamevan em dê çawa ji vê derkevîn carê. Me hewl da mamoste enî gelek care heker em li cihekî xwîne xwarê hejmareka rojnamevana bîtin dê bînî wekî cenabê te gotî her êk dê xwe bi istore bînîtin û beramberî xwe dê bikên bînî enî rojnamevan çinku me gotî milkê xelkekî ye wekî endamê parlemanê cenabê te teşbîh kir milkê xelkekî ye û yê hîç dam û dezgahekî hikûmî yan hizbî nîne milkê xelkî ye yê xizmetê dike bi giştî. Rojnamevana we kiriye ku xwe milkê xelkî bînin ku ne her êk xwe bi wekî istore bînin beramberî xwe bi kêmasî bînî. Arîşa me tu wêrê daye. Rojnamevan boçî xwe nabîne ji wî qalibî derkevit. Yanî ji qalibê çimku çi pişta hêşta ew ew pişt li xwe nedîtiye ku thîqet bi xwe nîne ku ew pişt li xwe nedîtiye bişêtin ew bi xwe xwe azad ket. Têgehişti çawan? Yanî hêşta tesîra hindek hizr û bîra, tesîra hindek layena, tesîra hindek ew diya li ser mayî hêşta. Yanî hêşta rojnamevan xwe azad nekiriye. Berhindî jî ez dibêjim bit rojnamevan xwe azad ket. Em wek ez dibû te tecrûba liqê Duhok bêjim ya sendîkayê. Roja ewilî ez gel wan rêniştim. Gel Viyan Xan û stafê wê. Roja ewilî min gotê bes vê bide nerexekî. Ez filan hizb im, ez filan hizb im vê bide nerexekî. Ev e heke ji layê maliyê ve ve sindoqa vekiriye ba we hemiya hîn hemî bi şikdar in. Hîn hemî bizanin çi tê û çi çit. Kes tişt tişt neyê te veşartin. Eger biryarê dewrane û xolane, eger mesela dîvçûna babetane bi xwe lîcana çêkenîn pêk ve navê hizba di vêrê de neyê te neyê te gotin. Lijneka 5-6 kesî me çêkir, hemî endam tê de me çêkirin, dê çawa endamî wergirî. Dîr ji hizbayetî û dîr ev e ji kî ji hizbê ye înşallah deh ji vêrê bin, du ji vêrê bin. Muhîm hîn teqîmekê pê bikin. Taban ew kombûna me li Erbîlê ya destpêkê me ew biryar da ku em biçekê hindek tesfiyata bixîne di nav jimara me ya mezin de ya endama. Yani nêzîkî 7000 bûn. 7000 rojnamevan ew jî ne guneha sendîka ye û ne guneha sendîka rojnamevan e. Çunku me heta vê gavê jî rojnamevanê televîzyonî û sehafê û hemî me pêk ve kom vekirî. Eger tu bêjî me hindek xitwat havitin ku mesela wextî em rojnamevanî werdigirîn divêtin her çi nebitin bo mawê şeş heyva di bin kontrola me de îxtîbarekê de bitin. Zor can. Piştî hingê ew lijne bên sere rojnamevanî bidet li cihê wî yê karî. Erê fe'len vî cihê vî karî diket û rojnamevanî an nû. Piştî hingê mêlev dişte Hewlêrê bi tewqî'a hemiya şinî li wêrê neqîb di tewqî'eke şinî di endametiya wî de wergirtin. Zêdebarî hindê me em ser milef milef ra çûn yê hemî endama. Gelek jî çûbûne ji dervey welatî, gelek jî emrê Xwedê kiribûn. Gelek jî ya hêla ye, geleka îştiraka xwe nedabû, geleka abonê xwe nedabûn. Ez şên bêjime te hêşta em negeştîne axir yanî îhsaiye bes ez şên bêjime te ji 7000 îhtîmal e 4000 û tiştek heta pênc na bar nakem geh te 5000 yanî 4000 4000 û nîv îhtîmal e bimînin yê diristî ku di karî de bi rastî. Xala serekî jî dezgayê ragihandinê yê hizbî yê nehizbî tarîkar nîne digel me bi rastî di babetî de. Belê. Yanî ew dê bizavê ken yanî gence dêtin îhtîmala şûlî rojnamevanî nîne di nav Bes wa vê dikene endam. Vê dikene endam. Gence jî ew jî hez dike tewiyek di berîkê de bite û îhtîmala sibahê îmtiyazatê teyn û maheynê ew diye. Dêtin dê teîdekê de tê. Wextê te teîd dayê te cerîmek kir beramber karê rojnamevaniyê. Yanî gelek min endam hebûn li def me li televîzyonê yê hatin min gotê bira tu ne rojnamevanî ez nademe te. Min nedayînê. Ez zamîrê xwe xirab nakim. Çend hatine def min û çend birader û çend wasite bi Xwedê bi qebîl nekiriye. Te daxwazê ji dezgeha te ragihand dikîn. Ew rojnamevanê bê te bê te sendîkayê de yê muehel bit yê xwedan şiyan bide pitir piştevaniyê bo te ket ji rojnamevanekê ne rojnamevan û hatiye di nav sendîkayê de dê bo te çi ket? Yan dê bo televîzyona te çi ket? Yan dê bo radyoya te çi ket? Zor can. Em dihêne ve ser vê. Bîneran vê rê dê dergehê peywendiyayê te vekirin bo yekê her bînerekê bêtin peywendiyê me biket. Mamosta me behsê vê xûlê kir. Ev lijna cenabê te gotî di vê xûlê de hatiye danan. Eva ku te gotî dê dîv çûnê ketin ka filanî kurê filanî erê fi'len rojnamevan e, erê fi'len vê rê şol ket îxtîbara wî ev e di vê xûlê de hatiye encamdan. Me ya kirî jî. Belê. Belê. Hewe çend wergirtîne, çi ferqiyek kevtiye navbeyna vê xûlê de ku hinde wergirtîn û xûlên berê ku hema her kesê hat wekî cenabê te gotî pesend vê bû, me kira Ferq geleka ketiye. Ferq geleka ketiye. Bes min gotiye wekî min gotiye te em negeştine encamê dûmahiyê heta nûke. Çimku hindek milefatê teyn hêşta yê niyê hatîne babetî de yanî ew ê teqdîm kirin şinî ew dê bine çend ew ê mayn male piçek mabin. Ez teweqet dikim du 3000 rojnamevan navê we bê teladan. Ew lijne her dê dîvçûna wan jî ket. Berdewam. Lijna berdewam e. Yanî karê xwe diket berdewam. Ne ku rastiya ye. Yanî xwe faîliyet nîtên jî dîvçûna wa jî dikin. Dîvçûna wa jî dikin. Karê berdewam e neşim carê îhsaiyeka dirist bidim çunku ew dê bi te reqem ser me mal yanî sibahî hindek faîliyet tên yê zêdetir reqem zêde kêm îhtîmala tê de. Zor can e. Mamosta me behsê wê çendî kir ku her kesekê bivêtin, şêtin, xwe pelbijêyîtin wekû bîte serokê sendîkayê. Heker hat û kabrayek bê layen bû serokê sendîkayê. Erê tu bêjî wî haletî sendîka bîte sendîkeka em bêjîn ya wekî ku birader gelek hizir dikin bîte sendîkayeka pêşeyî ij kevlojankê em bêjîn yê hizbî derkevî sereray ne ku cerîme ye jî meselen hizba Ev xelke li xwe kom kir û bûne rojnamevan û kar dikin. Tu bêjî li vê bête derê ev hizire bête tatbîqkirin ev ku gelek birader ev rûke em bijîn wê tometê bo sendîkayê dibin. Ew ser tecrûba karî dimînit. Yanî vê tecrûba dewra me de axir dewra nûke bawer bike karê me me ew hizbatî zor daye rexekî. Hemî lîcanêt me ji hemî karêt me Yanî ma şende nemaye me. Em hizbî ne di nav sendîkayê de. Em ne hizbî ne. Em rojnamevanî di wê sendîkayê de. Bes ewa te gotî rast e. Ewa tu dibêjî eger gehişte rojnamevanekê dezgayekê musteqil yan ya musteqil be digehişte serokatiyê ez dîmînê ser şiyanê tu yanî tu neşê teqîm key vî gavê. Ew êk ya dî jî dîmînê ser heykela giştî ya sendîkayê kanê ser çi esas dê te danan. Ez serahet bêjime te me rojnamevan yanî me dezgayê musteqil nînin. Navê dezgayê musteqil xelet e em kar bînin. Dezgayê teyn yê ragihandinê bes astî azadiyê çende tê de tu nabêjî musteqil an serbixwe. Serbixwe nîne. Serbixwe dezgayê ragihandinê li Kurdistanê nîne. Zor can. Astê azadiyê çende tê de eva giring e. CNN a Amerîkî ne a musteqil e. Astê azadiyê çende tê de û televîzyonê me jî sehkê astê azadiyê çende tê de. Îden em vê gavê em şên bêjîn rojnamevanê musteqil nûke kar ket li Duhokê yan li Kurdistanê û nedîtiye bi rastî. Rojnamevanê hey, me astê bilind e hey rojnamevana ev kel Duhokê. Bes neyê musteqil e. Wek fikir, yanî herî li gel kenalekî şo diket. Ew kenal neyê musteqil e. Kenalêt musteqil nînin ev rû kel Kurdistanê. We nîne yanî heta gelek cara jî kenalêt ragihandinê yê dest yê muaredê jî da bijin em musteqil în. Bira tu ne musteqil î. Tu ne tu ne serbixwe yî. Tu hizreka heyî, stratejiyeka heyî tu yê tenfîd kî. Eger nimûnekê bo te bînim. Xudanê kompaniyekê sibahî dê televîzyonekê danit. Az serbixwe ye. Dê şêt neqda meşarîet xwe ket, yê projet xwe ket. Neşêt îde neyê serbixwe ye. Ew rojnamevanê li îş xwe ket. Neşêt neqda projet wî biket. Îden dezga bi xwe dezgayê ragihandinê yê serbixwe me nîne. Me nîne. Zor can. Mamosta heger em behsê karê hewe bikin hîn wekû Encûmenê Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê karê hewe çi ye? Kar di ew diya me de hatî nîdam daxilî kar piştevaniya rojnamevanan ji layê meîşî ji layê mîhenî astê wî mîhenî bilind kin vekirina xola, workşopa, seredana ji derveyê welatî ji nav welatî Piştevaniya rojnamevanê wek azadiya bo piştevaniya wî wek kar kar wek rojnamevan azadî kar biketin. Şola me em tensîqê gel êketiyet dewliyet rojnamevana bikeyn, tensîqê gel êketiyet Ewropî bikeyn. Ji bo hindê em jî astê rewşen rojnamevanê xwe bilind keyn. Mifayî şwa bikeyn. Ev rûke gelek karê tûsa me kirîne û berdewam bûyne heta ev arîşa bêguman ya aborî hatiye ser seranserê Kurdistanê biçe karê me lawaz kir. Zor can. Mamosta boçî heta vê gavê em bi xwe li karê digerîn? Meselen ez dibêjim ez li vêrê çûm ez dê çim bi xwe li cihekî gerim. Boçî me cihek nîne ku em hemî qesta wêrê bikeyn? Ew bû melkarî bigerît wekû sendîkayeka rojnamevana ku vê gavê me ya heye yan encûmenê sendîkayê boçî me tiştekî wisa nîne. Erê hewe xwe li me nekiriye xwedan yan me nezaniye ku hîn xwedanên me ne. Boçî me cihekî wisa nîne. Cenabê te behsê wê çendê diketin ku em meîşetî û mîhenî û xola bo vedikeyin û piştevaniya we dikeyin azadiya karî, wergirtina pêzanîna boçî me cihekî wisa nîne. Yan em bijîn wextê ez xwe hewce bikim ez zan bû min çi nahête kirin. Tu zanî çawa ne? Sendîka muhîma wê ew e rêka bo te veket. Belê. Rêka bo te veket. Ne mektebek e tu bêyî bêjî bo min kaşolekî. Belê. Bes dîtina. Belê cîhanê xirê nîne. Bes dîtina wê çendî jî mamosta ku bizanîtin em evrûke dezgahekê ragihandinê pêdivî peyamnêrekî ye, bêjerekî ye, montêrekî ye, misawirekî ye heta dîmayê. Yanî wî bi dan te wêrê. Ev e jî bêt kirîn. Çawa? Yanî gelek cara Şandêt biyanî hatîne yêt televîzyonêt biyanî, cerîde, rojname hatîne sendîkayê daxwaz kirîne. Belê. Me daxwaziş gelek layena kiriye heke rojnamevaneke îngilîziyê bizane sîfatê tu ev e bin bê di kar biketin. Bes ew firset şû lê tu dibêjî bi wê rengî destê me danînin. Belê. Em karê me ev e em rêkê bo vekeyn. Çawa rêkê bo vekeyn? Astî wî bilind keyn. Wextê te astî wî bilind kir dê şid bi xwe karekî dê dê dezgahê te re gandinî hîvî ya jê ken. Belê. Ne çîd bi xwe li karî bigeritin ew. Belê. Astî wî. Meîşetî wî heke me xweş kir. Sibahî parçe te erdî ne, sibahî şiqe ne, sibahî munhît malî ne, sibahî silfe ne, sibahî yanî gelek karê ber destê me. Eve hemî heke te jiyana wî xweş kir. Ew jî dê bi xwe li firseka baştir geride. Ne çi her firseka hebe tema qebîl ketin ser xwe. Den karê me rêxweşkirina beramber rojnamevan ye ku astê wî bilind bit û bigihete armancê xwe. Belê. Çend xolêt ast bilind mamoste hewe vekirîne be. Erê xol hatîne vekirin ku astê wa dilê cenabê te bît ev e ku tu yê hazir î. Belê. Belê xolêt hatine vekirin, li Tirkî me yê divekirin, li Ewropa, li nav Kurdistanê me yê divekirin. Bi dehan xolêt hatine vekirin. Biyanî me yê tînane nav Kurdistanê de bo me xolêt vekirin. Ev vê şiyan. Demîne ten di xola de yanî bi rastî min divêt îşaretekê bide me tiştekî di xola de. Yanî sibahî xolek dê te vekirin yan workshopek dê bo rojnamevana te vekirin. Dezgahê te ragihand em daxwazê ji dezgahê te ragihandinê dikin. Ew mîne ten ser îdara wî dezgayî ka dê şêt kê bo me fireke îstîaba wê dewrê bike. Maalesef gelek ja me yê firê kirîn yan yê bo me hatîne firê kirin ne li astê hindê ye ku bişêtin îstîaba wê dewrê biket. Yanî îhmal diketin. Yan îxtîsasê wê nîne. Yanî dîr îxtîsasê ye bo me yê firê kirî. Ser dezgayê milêtin ew bişitin. Meselen dê ev rûke dê bijîn me muxrijek bo vê stûdyoyê divêt. Derhênerek bo stûdyoyê divêt. Ez dê kî firikem fi'len yê hazir bit bo xolê. Neşinî sifirê dest pê kem ji derve bînim kanê hema re bime be muxric. Da muxricekî dî bi xwe çêkin. Eger astî wê baş bitin em dê wî firekeyne xolê. Ne astî wê xirab dê firekeyne xolê. Belê. Em dê va her du peywendiya wergirîn mamosta dê vegerîne ve. Bavê Armeşî êvar baş. Êvar baş kekê Bilbil. Ser çavên min. Zor spas. Bi xêratina mamostayê dikim. Zor spas bo te. Û erk û kar û xebatê te de ez dixwazim her dem serkeftî û azad û pêşeng bin. Zor spas. Kekê Bilbil bes min divêt ez amajiyê tiştekî bidem mamostayê di gotineka xwe de got boçî rojnamevan xwe azad naketin. Belê. Lê ev tiştê henê ne di destê rojnamevanê de. Bi rastî jî rojnamevan aliyeteke di destê hizbekê de. Ev hizba henê, evî rojnamevan henê tînt û dibet bi hindek îaze. Eger bi van bi van karê tenê kar neketin bi rastî jî ew rojnamevan kêrî wî dezgayî nehat, kêrî wî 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 çendê nehêt ew hizba ku ew wa wî rojnamevanî bi rê ve dibetin. Yanî azadkirina evî rojnamevanê eger ew xwe azad kir geleka bi zehmet e. Bi rastî ew sîra hizbî ya heyî eva ku dikevin re heta nûke ya ya yê rojnamevan yê biye êxsîrê evê çenda henê. Yanî min vê ev vê çenda henê arasteyî mamosta kim ku gotî bo çî rojnamevan xwe azad nake. Rojnamevan ez barim hemî gava divêtin yê azad bîtin lê divêt di bin hindek prensîpê hizbê de kar biketin eger ne Ew mûçe û ew îmtiyaz nagihine wî rojnamevanî jî bi rastî. Û di xala duwê jî de min vêt ez arasteyî mamosta bikim. Me rojnamevanê hey derece yek û derece du, derece sê, derece çar û heta digihîte dîmayekê. Yanî eger em sex têne parêzgeha Dûkê kekê bilbel. Yanî rojnamevanê wextê raportekê çêdiketin ji rêveberiyeka giştî wextê bivêtin daxuyaniyekê jê werbigirîtin. Berê xwe dê bi hindek rojnamevana ya meftuha bê çî deqê de dê daxuyaniyê jê wergirît û dê din. Ser wergirtina pêzanîna. Yên siyasî berê xwe dê dê rojnamevanî girûke dem nîne yan jî wext nîne. Yanî ev tişt hene li ber çav e li parêzgeha Duhokê û Hewlêrê û we dîsan bo Silêmaniyê jî. We ez daxwaza serkeftinê bi we dixwazim û îşala rojnamevanê me herdem yê azad bîtin. Zor zor spas bo te babê Argeşî me peywendiyek we diyê. Elo. Elo Dilxas. Elo dem baş. Serçavên kak Dilxas kerem ke. Zor spas memnûn dest xweşê li te dikim û bi xêr hatina mamosta dikim xêr bi ser çavan bo wê banga Badînan sat. Tenê wekî dibêjim min du pirsyarê tên arasteyî mêvanê berêz bikim. Nizanim ev rike dîtin hinde cara ragihandina me dikevîte çarçovekî de yan hinde tişta berbelav kêt wekî wî amaje pê kirî bi navê serbexwebîniyê dibînî dibêt ez dezgahekî azad im lê ne azadiyê belkû girêdanî cihekê yan kompaniyekê yan layenekê yanî gelek car hinde tişt dihête azirandin ku metirsiye ser asayîşa neteweyî. Aya ev çenda hene heger hat û tiştek bête kirin wekû em çi bêne de sendîka rojnamenivêsa pê berpirsyar e yan jî ku wezareta rewşenbîrî û lawan pê berpirsyar e bo dîvçûn û rêgirtin li van tiştê ku bîte meselê metirsî ser asayîşa neteweyî. Dîsan hebûna gelek kenalê biyanî ev rêket nava Herêma Kurdistanê de aya we çend agehdarî ser heye û çend ew şayne ku girêdanekê di navbeyna wê rojnamevanê biyanî û Herêma Kurdistanê bi wê yekê ku mixabinî ve eşên bêjim ev rêke heta nûke jî ragihandina me em ê bi xwe sax bîn. Em ê bînîn ev rêke pêşmergeyê şerî ket û bi sedan şehîd danê em ê ragihandina me em neşêne wek ku pêtivî ew peyama pîroz ya pêşmergeyê me ya miletê me hey em bigehîne xelkekî belkû tenê çarçovekî de bi kurdî em ê bigehîne êkodu. Aya wan we çi bername ber nînin ku pêşinyarekê bo hikûmetê wek ku sendîka wê pêşinyarê diket û sendîka serperiştyarê saziya ragihandinê diket ev rêke me kenalekî bi îngilîzî hebît me kenalekî Zor spas bi te kak Dilxwaz me vê deng deyne biradera lêborîn şedxwazîn doskîn êvar baş. Doskîn kerem ke. Doskîn kerem ke serçavêd min. Alo. Kerem ke me haş te heye. Êvara te baş û Baştir serçavêd min. Mêvanê te dikin. Zor spas kerem ke. Min li vêrê bû mêvanê te dibêjin rojnamevanî azad e yê azad jî. Belê. Van du sat û du mahî de wek min ve rojnamevan xwe bibûne wekî dibêjin ne îtîraf pê ku du nekir wekî ne yê hevalê xwe ne danan xetin belkî danan yanî wekî îttîhamatekê bo ku dikir yanî wisa bawerî bo me hat yanî rojnamevan jî çi dixwest nekir yanî dan di ew qenata de jî Rojnamevanê filan kanalekî de tasrîhekê de dijî kanalê dî. An de êkê dî re bi dijî kanalê dî. Erê dê tiştekê dî heke bên Badînan rojnamevan neyê azade ser partekê ve ye. Erê ma vê partê rê li rojnamevanî girtiye rastiya xelkî gehîn te cîha piştiyara min a duê jî got mêvanê te yê rûniştî ew e. Erê ew kesê dîta rojnamevan ma wî jî reya xwe ya Ser partekê ve dît. Erê bes dê biza bi gelek kanala me xwe gulê hebî dibêjîtin em badîna nebin çine der hemî berpirsa çunkî ser partekê ve ne ew parte tenê rojnamevanê xwe daxilî wê kongre yan semînerê dikin. Erê eve çend rast e ku li badînan partek deselat e û ew part rojnamevanê ê partê tenê azadiya hey çî wekî mişkîleke dan gel rêveberekî an parêzgehî an qanûn. Zor zor spas bo te. Eve biraderekî di jî behsê her vê pisyarê kiribû. Kak Celal êvar baş. Kak Celal û bersivin piştî hingî. Kerem. Êvar baştir. Ser çavê min. Êvar baştir. Ser çavê min kerem ke kak Celal. Heval sê Malê xweş bibê û pêşmerge çin pêş de û Geştine Mûsilê jî mavên pêş de çin Mûsilê jî bibin û ev ê zidî hemû ji vê re man li baranê ser de tê û mavên pêş de çin û ê zidî hemû vegerîn malê xwe û şingala xwe. Nizanim kak Celal tu gelekî dîrî babetî ez her car bijim bînerin her biraderekî vêt peywendiyê biket bila babetî ve der nekevîtin bo yekê babet pitir bête xemlandin heqet çinku tiştekî dîr bîtin bersiv ser nayete dan lê bûnê ji te dixwazîn. Mamoste em ê behsê Babê Argeşî keyn. Babê Argeşî dibêjtin rojnamevan yê bû e aliyetek destê hizbê de. Her kesê bi hizbê ve girêdayî nebî sedij sedê dîv bîr û boçûnên wan nebî sibayî dihête nan birîn, sibayî dihête ladan, neşêt bi xwe çi karekê bikete nebe em bêjin jiyana wî wekî ku ew ê bijî dê înhiyar bît heger tu milkeçiyê filan layenî nebî. Rojnamevan me got carekê vêtî azad bit. Belê. Zextê lê bike, lê neke divêtî azad bitin. Yanî çi heke du roj nava me careke du îstîqaliyet xwe bidin hindek dezgahê te ragihandin lê çi qewimit? Pisyar yanî. Lê çi qewimit? Bila du roj nava van jî wekî zalama bêjin babo eva zextê di hizbî em qebîl nakeyn eve du îstîqaliyet me û xatira ew e. Lê çi qewimit? Nan nan hemî maye Mueseseke ra îlleh em lê muesesê bin heke demirê ji birsa. Dinya wisa nîne bo rojnamevanî. Bes heker wêrê jî çû merema wî ew e yanî viya wî biçîte bin balê hizbeka dî heta bişêt jiyana xwe birêve bet yanî merema wî ew e ji hizbî xilas nabîte. Wez'a vî suretê nîne ew ê ew dibêjitin. Wez'a vî suretê nîne yanî dezgahê me yê ragihandinê yê hizbî jî bi vî şêweyî nînin yê ku wisa hişk. Belê. Yanî ez dibêjime te me rojnamevanê werzişê heye yanî di çi zixota ser werzişê hebin. Tesewura te di qenatî de. Bo nimûne. Te bernameyeke rewşenbîrî heyî de çi zixota ser te hebin ev rûke ez ê hatîm azad. Tu yê azad. Çi zixota ser min û te hene meselen. Ev dezgahê me neyê hizbî. Bawer bike li televizyona me hêşta em carekê me munaqeşe digel mêvanê nekiriye meselê fikrawî çi ye, hizrawî çi ye. Em ê ji vê merhelê borîn. Em ê ji vê qonaxê borîn bila em ne di vî îtarî de hizir bigein wek rojnamevan. Em ê şinde derketîn. Yanî dezgahê me yê hizbî jî ev rokeyê hizrek e. Hizbê me biçek, hizbê me jî astê wa yê azadiyê be berev pêştir çûy. Zor car. Mamosta, wergirtina pêzanîna birader belku gelek cara rojnamevan bi xwe jî dibêjin yanî heta pêzanîna wergirîtin ser dam û dezgahekê rêveberiyeka hikûmetê bêjîtin ciyawaziyeka gel heye. Ez ne behsê Taybet peywendiyê dikin belku heke vê gavê rojnamevana jî guhdariyan bikin dibêjin zehmet e hey filan kes dihêtin em ê di rûniştinê belku televîzyonek dihêtin dê êkser ew dîşte ji wir lê ez dê mîn me li wêrê û yan dem nîne yan kombûne hey û heta dîmayê cenabê te Ew ê ez digelim ewa hey ewa hey seranserê astê parêzgah parêzgehê herêmê ya hey Silêmaniyê ya hey pirekekê li Hewlêrê ya hey pirekekê li Duhokê pirekekê ya hey. Ya hey ev e. Axir kombûna me jî me ev sihbeta kirî heta çûna rojnamevanan bû berokê şerî jî cêwaziya hey. Cêwaziya hey. Ew zivrit bo çi? Ne ku wezareta pêşmerge yan hêzêt me yê pêşmergeyî nevêt xeberêt me belav bin, serkeftinêt me belav bin. Bes tensîq nîne. Yanî gelek cara li berokê şerî Qaîdekê eskerî, leşkerî, rojnamevanekê niyasî bi telefonê ke were me teswîrî bike. Ev e naçe. Ev e tensîqek me digel Wezareta Pêşmergeyê kir bû. Her rojnamevanekê ji derveyî parêzgeha Duhokê bê divê tensîqê digel sendîka rojnamevana biketin. Ew tensîqê digel mihwerê şerî biketin. Beşê aliyetekê bû dane çimku çûna rojnamevanî bû berokê şerî silametî pê divêt. Nabit wisa adî biçit. Yanî rêkê teyn bo çûna rojnamevanî. Em gel hindêrînê rojnamevan ji te singê şerî û taswîr ketin. Çimku di heyata xwe xite me tirsiyê. Em ê em ê li hîviya wî xeberekî bînit bo vî xelkî bizane çi çi qewmî li wêrê. Gelek cara jî taswîrê unfeyê tê de yanî yê xirab e. Wek dezgah jî bînine xarê taswîrê heta qanûna dewlî taswîrê Kuştiya qebîl naket, bi çi rêkê hebitin, taswîrê kuştinê, aliyeta kuştinê qebîl naket. Ev e hindek nuqte em ser rastiyan axir kombûna me, me tewsiyat dê nivêsin înşallah sêşema bid bo wezara pêşmerge bo rojnamevana jî. Em bişin piçeka dî tertîp keyn rastî. Ya dê bijî sehkê berokê şerî li Kerkîkê û li Hewlêrê û li Duhokê cudê weziya hey. Gelek ca jî dezgahê ragihandê bila ne bila nebine eger karê Pêşmergeyê bi xer bitînin. Pêşmergeyê di karê şerî de. Nabitin tu biçî wez'ê pêşmergeyê têk deyî. Nabit tu biçî pêşmergeyê mijîl key. Mijîl key. E naçê bit. Tu dê axivî, Ev emniyê dê hemî naçê hêne bit. wêrê yan dê Pêşmerge zirawa kevî te ser. karekê neteweyî pîrozê çûye wêrê. Pêle bila karê xwe bike carê. Ne şepşapilîne wez'ê wî têk de û gelek ca rîdanê çêbû serandê. Zor car. Mamosta, Belku gelek ji em bijîn texa xelkî dibêjin ragihandinê we kir ku DAIŞ pitir bibîte metirsiyek ser xelkî bi giştî belku yanî wisa neba. Nimûne. Derêxistina wa bênêt wan a wisa herekeka betî tu bidê ku diyar kê ku ev e xwedan heybet e û xwedan em bêjin sulte ye heta dîmayê. Yan em bêjin şikestinên ku heger hat û carekê şikestine kevte berûkên şerê yên em bêjin pêşmerga diyar kê ku ev rûke hinde şehîd bûn û hinde em bêjin holê hatine. Destpêkê heqîqet fewdayeka wisa hebû hemî cihd hatine derê her kesekê bal wêrê belku kenalên me yên ragihandinê wergirt ba Hawlatiyekê li wêrî ber ku gelek erda wergirt, wela hawlatiyek ev rûke em nimûne dibêjîn. Yê li Şingarê dê bo me axivî dê behsên diket. Axir hawlatî rojnamevan nîne heta û min hemî tişta bijît. Belku ew rênmayên rojnamevaniyê jî nizanît. Ew dê wê bijît ya dîtî. Belku ew nizanît ka asayîşa neteweyî çi ye, ka em bijîn karê rojnamevanî çi ye. Belku heta vêrî jî bên bes ez neşêm we bêjim ez dê metirsiyekê çêkim. Hewe weko hîn em bêjîn encûmenê sendîkayê. Hewe çi rênmayî belav kirine yan hîndê çi pêrabûna kin beramber va ragihandinên ku ev tişte encam dayî? Bawer bike wezh welê hat. Yanî me gelek ragihandin belav kirin, me gelek daxwaza muesesa jî kir, me gelek daxwazî jî kir bo hindê. Bes eva te gotî rast e. Yanî em vê pitir pîşeyî bîn. Yanî nîzamê daxiliyê sendîka rojnamevan de dibêjitin, Em pêgîrîne bi şeş xalên giring bo parastina serweriya Kurdistanê wek rojnamevan. Em ji wekî pêşmergeyî. Kes xwe ji vê erkê pîroz nahavêjit rojnamevan. Û rastî dewrê xwîna rolê xwîna bese we te gotî erê wela gelek ca dê muwatinekî daxil kin yan hewlatiyekî daxil kin wekî te gotî ji prensîpê rojnamevaniyê tiştekî nizanitin ew xelet e. Ew vêtin rojnamevan pitiriya wê tomar ket lîqayê dixwe wan çapê kevnê dixwe bijît ew bi xwe jê bigire tiştekê ji wan ku bi kêr serûberî pêtin. Ya çûna pêşme rojnamevanan bo nav şerî û neqilkirina wênit yan yan mazinkirina wênit DAIŞ wekî te gotî ev ewlî dest pê kir ji ragihandina DAIŞ bi xwe. Wextî belav kirî pireka înternetê û ew cerîma û ew hovaniya wan belav kirî ew ê ew diyekê xiste nav xelkî de piştî hingê rast bê jî gelek dezgehê me ragihandinê jî Ew hereketî ne nexwarî. Wî suretî denê weke ennehu DAIŞ tiştekî mezin e ew xwe ne heqîqeta wê ne ev e. Heqîqeta wê tenzîmeka terorîstiya îrhabî ye her gava sibayî zextekê mastir ser hatekî dê hilweşit. Ev e heqîqet û bes ya hovane ye. Yanî xelkek welê kir, xelkek hizir biketin eve heke hema du du kes ji hatine nav bajirekê xilas di bajirê xirestîn. Heqîqet em vêrî ji da bi rêka hewe ji daxwaza ji hemî dezgahê ragihandinê dikeyn ku vî babetî ageh ageh jê hebin û welê nekin taswîrekê mezin bidene vê tenzîma tîrorîstiya ya ya xaf ji bin ve. Xizmeta dijminî kir yanî xizmeta dijminê bête kirin. Ya me nehate kirin. Axir tewsiya jî roja sêşembê em dê derexîn û em ê berdewam jî em ê digel wezara pêşmerge digel Heta wezara rewşenbîrî jî em ê digel wan kar dikeyn berdewam ku em bişên yanî hindek rnîşna bikeyn ê ku du bigehin. Zor can mamoste. Em dê vê peywendî wergirîn. Gelek bersiv jê mayîn lê de em vê peywendî wergirîn. Kak Mêvan êvar baş. Zor spas êvar baş. Ser çavên min. Gelek sax bî. Xêr hatina a mêvanê te dikeyn. Zor zor spas kerem ke. Gelek babetê we yê xemlandiye sebet rastî bersivê tu yê ciwan. Kerem ke kak mêvan. Zor spas. Bes me pisyarek cenabê Seydayî hebû. Belê fermo. Zor spas. Bes wekî em zanîn ku rojnamevan yê azad e. Erê heye yanî pisyarek heye yan tiştek heye ku belav ket ku yanî ne heqê wî bît û belav kir û belav ket. Çawa tiştek ne heqê wî bît û belav ket? Tiştekî ne rojnamevanî bît belav ket çi? Min vê dirust dît. Yanî rojnamevan yê azad e wekî em hemî dizanîn. Bes ne nav civakê me. Azadî jî sinorên xwe hene ma xwe çênabî. Rêk lê bête girtin vî tiştî bêjte naçê bî rojnamevan belav ket. Belê. Zor zor spas belê êkê şwa berî mamosta bû te bîştin yanî hindek tiştên hey ser metirsiye ser asayîşa neteweyî wekî kak Dilxazî gotî tebîî hemî kes dijî wê çendê ye ku ew tişte bête balavkirin em bijîn her dezgahekê ragihandinê de. Kak Saman êvar baş. Kak Saman kerem ke. Serçavê min fermo. Xweşî bernameketan lê bikin. Zor supas. Kerem ke kak Saman. داوا لەو برا بەڕێزاکەین وەڵایی بەڕاستی ڕۆژنامەڤان ئینسانی مەزن و بەڕاستی ئینسانی چاکن. بەڵێ. پرسیارەکە چیە کاک سامان؟ وەڵایی ئیتر لەسەر ئەوەی با مێخسەر. باشە کاک سامان گوێم لێتە. کاک سامان زۆر زۆر سوپاس بۆ تە. مامۆستا مە بەحسێ وا تشتا کرد کو برادەران ژی گەلەک بەحس کرد و کاک دلخوازی و برادەرێ ڤێگاڤێ ژی کاک مێڤانی سەر ئا ئەم بێژین مەترسی سەر ئاسایشا نەتەوەیی یەعنی گەلەک جارا تشتێن وسا هاتنە بەڵاڤ کرن دا شکەستنەک داهێتە دیار کرن یان تەرمێ شەهیدا داهێتە دیتن یان ئەم بێژین کوشتیێن داعش داینێتن دا ئاڤاهیێت خەراب کرن و وێران کری هێنە دیتن ئەڤە چەند کارتێکرنا خو li ser texa giştî kir ku rojnamevan neşiyaye ergê xwe bi diristahî biketin beramber va xala. Em wek rojnamevan ê pişkekîn ji vê ji vê mihwerê parastina Herêma Kurdistanê. Belê. Em vê xwe jê nedîne paş. Em pişkekîn ji wan pêşmergan yê ku Herêma Kurdistanê diparêzin ev rûke. Em jî bi rêka xwe, pêşmerge jî bi rêka xwe. Ew teswîrê te gotî rast e gelek tesîrê dikin. Ev rûke yanî ne bes em, hemî welatê cîhanê rojnamevan demê welatê wî dikevte qeyraneke wisa ya emnî de şofînî ya hovane ji layê DAIŞ an layê her layenekî dî hemî pêk ve peyva wa êk e bo welatê wa. Qelemê wa êk qelem e bo welatê wa, kamêra wa êk kamêra ye bo welatê wa. Bila em jî ev rûke van hemî aydolociya û van hemî hizra bideyne rexekî em bikeyn bo hindê ku em bizanin çawa dê hewlatiyê me ev rûke yê pitir êmin bitin nav bajêra xwe de. Mamosta me çend şiya em bijîn ev peyvên ku cenabê te gotî me çend şiya em bo cîhanê diyar keyn ku ev e em bêjîn pêşmerge, hêza pêşmerge, hêza kurdî ye, ragihandina me çend şiya xizmeta vê çendê biketin ku bo xelkekê wêneyekê dirist, hizreka dirist, pênaseyeka dirist bigehînin ku em kurd în, em ev e ne. Aha, dibîtin, dibîtin bînerê me yan rojnamevanê me nizan bes tên. Belê. Yanî Ebrûke jî bo nimûne gelek rojnamevan yan gelek kanalê cîhanî Ebrûke li Sedamî sil bûn. Belê. Ez ê babetî min ha ageh jê heye jî. Kenalê erebiyê mezin li wêrê bûn, Cezîre bû, erebiye bû. Ne ne ku pirêka kenalê me belkû ev xwe hatbûn. Pexşê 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 mubaşir hebû Cezîre du car li wêrê kenalê dî jî pexşê mubaşir hebû, kenalê ecnebî hatbûn. Ne ku nayên, tên. Bes li astê pêtivî ne ev e pisyar e. Belê. Astê pêtivî nîne rast e. Ew jî mînê tem bû yanî gelek car rojnamevan yan welatê wî yan dezgayê ragihandinê li welatekî Ewropî yan li welatekî dîr newêrit rojnamevanê xwe feregete Herêma Kurdistanê. Bes heke em wê tensîqê wêrekê peyda keyn navbera me û Wezara Pêşmerge, navbera me û Wezara Navxwe, navbera me û Wezara Rewşenbîrî ekîd ez gel te me em dişên bi dehan kenalê televîzyonê în nevêrê. Dehan rojnamevanê mezin ên nevêrê, yê erebî, yê biyanî ên nevêrê. Zor can e. Mamosta me behsê wê çendê kir ku tu êkiş em bijîn endamên encûmenê sendîkayê me behsê wê çendê kir ku hîn dîvçûna her kêşe û arîşeyekê dikin yê ku bo rojnamevana çê dibin. Erê li parêzgeha Dihokê heta vê gavê me çend me keys hene ku ev rûke li dadgehê hatibine tomarkirin ku dest dirêjî li ser rojnamevana hatibîte kirin çi qutanê bî çi Îhanê bîtin yan her rêkeka dî bîtin? Belê me heyîn çawa me nînin. Çawa dîvçûn Me heyîn dîvçûna me me parêzerê heyîn, sendîka rojnamevanan her qeziyeka girêdayî bi rojnamevana ve Rêveberiya polîsa me agadar diket, rojnamevan xwe tê wê xerqê dinivîs yan wê pêşêlkariyê dinivîsitin dev me tescîl diket û li wê rê parêzerê me bê beramber berdewam mutabaa qeziya biket ew milefî werdigiritin. Û em we dikeyn heta em bi rêka qanûna karê rojnamevanî dest xwe vebînîn. Me Çend gel dest hewe de hatîne mamoste? Xwedê heta et ev sala da ihtimala axir axir ihsaiye da de tem ka karwan wek parêzer gote me ez bo abid ez di axir ihsaiya 2014 de me te bidabe çikundek jî dimînin bo sala paştir em tasfiye dikeyn. Bes me qaziye hebûyne, me digel rêveberiya polîsa me hebûye, digel rêveberî dî me hebûyne. Yanî bo nimûne. Li seranserî Kurdistanê sala 2013 beramber sala 2014 2014 gelek baştir bû ji 2013 dîf amara me hey eva destê me de ya sala 2014 yanî 2013 49 haletê pêşêlkariyê beramber 75 rojnamevana me hebûn. Sala 2014 bûye 33 Pêşêlkarî beramber 58 rojnamevanan. Mamosta dema kêşeyeke hosa çêdibît rojnamevan çend yê rastgoye em bêjîn di veguhastina wê kêşê ewa bo wî çêbûyî. Erê salihê xwe de em bêjîn dê nivîsîna xwe ket û dete em bêjîn parêzerî ku parêzer bete dadgehê û dete bi dadwerî yan em bêjîn dê rastgoyeka dirist ke tê de ku hîn dîmayê neçar nebin bêjine wî were pa layenê beramber Ew jî vê tometê bo te dibetin mesela. Ya giring vê gavê em dikeyn ya giring ew e wextî kêşe çite dadgehê li dîv qanûna karê rojnamevanî bête birêvebirin. Eke di karê rojnamevaniyê de rojnamevan hate yanî qediya li ser hate secilkirin. Ya giring ew e carê ev e. Wextî tu keye qanûna Qanûna karê rojnamevanî, rojnamevan nayête girtin çi ca. Dîv qanûnê nayête girtin. Û rojnamevan gelek gelek dê xera me bit. Bizetir nîne. Eke me dîv ve qanûnî kir ev încazeke bi xwe bi dest xwe ve tu î. Yani ya dî jî pitiriya kêşa me bi dest xwe ve înayne. Pitiriya kêşa yanî rojnamevanek me heyş pênc kêşa me yê xilas kirî. Duhokê bi gavê berniyase jî. Parêzerê me. Pênc kêşa pênc kêşa da îna derê û yê xilas kirî jî wek heq ne wek heko bijim tezwîr. Bi wasta. Bi wasta û an tezwîr na wella. Mehkeme bû, hakim bû hemî qeziya dirust bû. Me tey nimûne yanî îhtimala eşim bijime te şeş heft kêşe me hebûyne di sala 2014 de em serkeftî ne tê de. Belê. Mamosta ser çi binema polîs dê destê xwe bilind ket bo rojnamevanî ser aray wê çendê ku gelek rojnamevan jî li cihekê bin Lê hindek bêne lêdan û qutan û hindekî tîne. Ser çi binema û wêne te hebît. Çi binema nînin ew pêşêlkariya dijî rojnamevanî, çi binema nînin ew pêşêlkariya dijî rojnamevanî û eger haletê sê hosa jî hebûye em wek sendîka yekemîn kes în beramber wî polîsê dirawestîn û beramber wê rêveberiyê dirawestîn ew ê dijî rojnamevan dikin. Ew rojnamevan her kî bit em bi hîç rengekî qebîl nakin û çi binema jî nînin. Me hebûn je, me hebûyne rojnamevan, navbera me û rêveberiya polîsa jî heta hedekî têk çûye û qeziya me di serê ku du hene ev rûkel mehkemê bes karekê tebîî ye yanî lazim divêtin polîs jî bizanit ev e karê me ye û dê keyn jî û em misir in ser û em jî bizanîn ew jî polîs e wî jî erkekê hey. Bes nabitin ew pêşêlkariyê dijî me biketin û em jî pêşêlkariyê dijî wî nekein. Zor can. Mamosta sala 2014 saleka geleka giran bûye bo hemî em bêjîn xelkî. Heker em behsê rojnamevaniyê bikein tebîî me jî bara xwe jê wergirtiye çil berûkên em bêjîn cepheyî bîtin yan her cihekî dî bî rojnamevan me dîtin hemî ciha bûn ew bûneyê ku ev dengobas û ev hewale înayî. Erê dê çi bo va rojnamevana hebît? Pisyar tête kirin gelek cara, heker ez vê gavê nebêjime te belku gelek ji rojnamevana piştî hingî gazin dê li min bikin. Gelek dê bêjin heta vê gavê parçe zevî min newergirtiye. Navê me hat bû em bêjîn çû bû gelek dê bêjin û pesend li me wergirtiye, teehud li mehkemê û heta dîmayê. Lê ev zirofe jî ser dihat. Erê ev e dê bîte rêxweşkerek ku ev rojnamevane li mînhekê yan em bêjîn tiştekî wisa nehête bêbarkirin? Me ew kar kiriye jî yanî êk ya imtiyazata bi rengekî giştî me behs bike. Wek rojnamevan û imtiyazatê tu yê. Mafê li ser me heye wek sendîka em mafê rojnamevanî ji dezgay wî dezgaya ragihandinê wergirîn ew ê lê şol dike. Mafê me ye. Em rojnamevanî di wî dezgayî de biparêzîn. Yanî nebe sulta wî dezgayî li ser bitin yan sulta wê hizbê li ser bitin. Min mafê heye vê gavê ez mafê te biparêzim di vî dezgayî de û ez te biparêzim di vî dezgayî de. Ev erkê min e. Ev erkê min e. Dîriş televîzyona kîş layenî ye kîş kesî ye ew me elaqet pê ve nîne wek sendîka. Ez Manî me bi te. Ez te biparêzim. Tu wek rojnamevan. Tu li kîrê kar dikey û muşkila min nîne. Min şûle pê nîne. Bes tu yê karekê ciwan dikey, rêk û pêk dikey, dîf binemayê mafê mirov dikey. Ev e giring e bo min. Ez ewlî dê êm te biparêzim nav dezgayê te de. Lazim e te eqd hebit. Eqdek te digel vî dezgayî hebitin, mafê te tê de bêne parastin. Û ji ber hindî jî me daxwaz ji hemî dezgayê te ragihandinê kiriye, vêt rojnamevanî eqdek hebit û ê vê gavê jî teqdîm biketin yan hewîya xwe bedil ket, di vêtin eqd gel hebitin gel wê dezgayê ragihandinê da em mafê tî biparêzin. Çende hewara me digel rojnamevana bê eqd kar neken, eqdê xwe temîn ken, da em bişên wextî sibahî ev dezgaye. Xwedê neket xedrek li te kir. Em bişên li mehkemê piştevaniya te bikeyn wek qanûn. Me eqdê digel hey û evî dezgay ev xeletiya digel vî kirî me mafê vî divêt. Ratibekî wî nexar ixar yanî gelek gelek îmtiyazatê di qanûnê de heyn hêjta rojnamevanî ageh jê nîne. Nexwandiye. Nexwandiye bo nimûne. Tu rojnamevanî te heqê hey te heqê îcazayê hey te heqê hey Salê am giştî îcazeka am wergirî. Te heqê hey roja tu tu zêde şol dikê li vêrê ferz e ser dezgayê te ratibê te zêde ke te mukafat bete te. Ev hemî me ageh jê nîne rojnamevanî. Wextî te ev eqde nebitin piştevaniyan bo te dêya kêm bit. Dêya lawaz bit. Lawa lawaz bit qanûnî ye. Heke te hebit ez dê şêm piştevaniya te kem û û ez dê piştevanê êkê bim bo te. Ev êk wek îmtiyazat bo rojnamevanî di nav dezgayê wî de. Belê. Ji bilî peydakirina şola, ji bilî workshopa, ji bilî bilindkirina astê wê rewşen ya erdî an ya şiqa an ya projeyek me hebû ev ez me hate tê re avakirina şiqa li parêzgeha Duhokê û Erbîl û Silêmaniyê bo rojnamevanan. Ev proje me'elesef yanî texîr bû gelek. Îhtîmal e dewra me jî negehitin em bişên îlacekê lê bikin. Ev proje hebûye ku em bişên heta li her sê parêzgeha yan her çar parêzgeha Kerkîkê jî bîne digel baregah bo avakên wek liq, liqa bo baregah jî avakeyn we şiqa jî bi wan rojnamevana avakeyn evêt kêm deramet, evêt erd newergirtî, evêt ka çi şurût hene hikmeta herêmê. Bişên herikê şeqekê bideynê, bişte şeqekê ve eleqe seken wî temîn keyn. Ev heqekê rojnamevan ye wek hewlatî li vî welatî de jî din. Ev proje destê me de bû bi rastî ev zirûfe hate Kurdistanê hate ser. Hemî muadele guhar carê em ji nizan dê berevkî veçin. Yanî dê ev bo bo vî projeyê qazne me dê berevkî veçin. Û em ê pê ve înşallah yanî heta bawer bike me em çûbûne gel kompanyekê me xerîte jî danabûn. Yanî em bên û me îlan nekir. Yanî bila rojnamevan bêhîvî nebin. Êk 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 mercê me ew bû yê min bû bi taybet min ser ser biradera ew dî kir em naragehînîn. Me sibahê rojname bû çî û kanê û çi lê hat û ew dî bû. Me got dê keyna mufacee bû rojnamevana. Mezgîniyeka xweş bû Bes dêrê keyfa me me'lesef yanî welê hat heker da karekê gelekê baş ken gel parêzgeha Duhokê di gelê Hewlêr û gelê Silêmaniyê. Mamosta Xoşnav Cemîl endamê Encûmenê Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê zor zor supas bû te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştinê di gel te cihê meziniyê û serferaziyê. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî dem gelek xweş çû çinku kar bi me ve girêdayî bû. Zor supas bo bîneriya hewe. Heta muhîn û xelekeka diya bernamê hewayê rojane êvara badînan bimînin jêr çavdêriya Xwedayê mezin de xatira we.